Çava daxwaziya miletê me, şikil ke bawarê me, bînim serê kranên we. Ax warê me warê me warê kal û bavê me Ax warê me warê me şirîn e ber dilê me. Cengîzê bira gelek cara dikeve goyê min de zanî meselê me xweş hene dibêjin ji dîrokê carna divê narîne xweş narîne nebêjin ew kela hane zêrîne xêncî cangîr axa kes newêre here bîne. Belê. Gelo çima gotine narîne xweş narîne? Kerem ke. Narîn di dema Urartuya de navê Wanê bûye. Pey wêna re di bûye Tûşba, pey Tûşbayê jî di dema Osmanliya de jî bûye Wan. Eva hersê navana ha hatine. Narîn di nava gelê Ermen de jî gelek keçê wana û qîzê wan navê wan Narîn e. Narîn bûye. Narîn hakîne ye. Bejna zirav, çavê reş û biriyê belek, biskê baday, porê xeleq, her wekî ku Feqî Teyro jî gotiye, gotiye erê şoxê, erê şengê, benziravê navteng tengê, ez çi bêjim tu qey nizanî deng tê. Yanî gelek evê wî gotine lê bes Narîn ji tiştekî ha nazik. Nazik. Û biharê çawa gulek derdikeve ku mezin dibe te dîca devdora wê ne tu nikarî nîzik bibî ku tu nîzik bibî destê xwe didiyê de ew yan dişkê yan jî ji ber eva meriva de ditewe. Lê gele tu wekîne lê mêze bikî, narîn ji wê derê tê, koka narînê, weta narînê wê derê tê. Îja kela Wanê dibêje eva yanî ne gotinekî wisa dûr e, gotinekî nêz dane, wisa bûye jî. Her wekî ku hûn jî tî jî gele cara evê kilamê dibêjî bavo şer e şer e, şer giran e li ser kela Wanê. Belê. Kela Wanê de milet dimîne bi rastî Cangîr Axa diçe xilas dike. Gelek kes wedê ku berav dibin pêşiya wêna pesna xwe didin. Zanî yê wêrek jî yê newêrek jî. Hemû dibêjin dibê em ê ha bikin, em ê ha bikin, em ê ha bikin. Dibê narîne yek dibêje dayîkek dibêje wê derê dibêje dibê narîne xaş narîne. Kela Wanê hemû zêrîn e. Her kes beravîye pesna xwe dide. Wêrek newêrek beravî cel hev bûne. Lê lê mêze bike xêncî Cangîr Axa kes nikare here wana mîne. Dîne. Cangîr Axa diçe jî dîne yanî. Dîne. Tu wêrektiya wîna, zîrektiya wîna, egîtbûna wî, şerê wîna, aqilê wî. Merivekî bi aqil bîye yanî. Her ji wêrekbûna wî de jî aqil bîye jî, tu wê mêze dikî pêşiya wêna, tu dibêjî qey Dewrêşê Evdî girtiye. Yanî di navbera Cangîr Axa de siyarbûna wî, ajotina wî, piçûkbûna wî na ya Dewrêşê Evdî û ya navbera ya Cangîr Axa de, yanî tiştê ku me fehm kirî hatine nivîsandinê de jî me xandiye bi kurdî jî bi tirkî jî, di navbera herdka de wisa cudatî kesa mezin tune ne. Her jî kurê Êzdiyan in. Mêrxasê Êzdiyan. Mêrxasê Êzdiyan in. Hetka jî gelek tiştê bi nav û nîşan mora xwe li Dêrokê dane. Me behsa kalkê Cangîr Axa kir. Belê. Seva Dêr Cemedê, talanê Dêr Cemedê min dixwest ji wê dîrokê hevek te hûrgilî gilî kira. Bernama çûyî de jî me got lê belê vê gavê ev bernama bernameke cuda ye. Em rûniştine û em ji tarîqê xeber din. Min dixwest vê bernameyê de jî behsa tarîqa talanê Dêrcemedê gelo ça bûye, kerem ke birê min. Belê. Talanê Dêrcemedê gelek kesa aniye ziman de gotine, kilam gotine, nivîsandine. Gorî ku me bihîstiye devdora hinek beşê wana men anîne cem hev de. Me mezina pirsiye, dîroknasa pirsiye. Kesê ku hakîne di derheqê wana de gotinê wan di ciyê xwe de bûne. Mesela. Apê Berî hebû vî gundî de. Kesekî yanî zaf zane bû, apê Edo jî wana rind nas dike, Orhan jî nas dike, Reşîd jî wîna rind nas dike. Ez carna diçûme cel wîna min re xeber dida, qasî du saetan min digot qey deh panzdeh deqeke ji min re xeber dide. Wisa xaş pêva dikir, wisa xaşik dibû, wisa bi awakî ku were fehmkirinê dianî ziman de. Ewî ku qala Cangîr Axa dikir, te digot qey bi Cangîr Axa re bûye çûye hatiye. Îja çima heqas qeder gund hebûne devdora, heqas qeder mal hebûne, tariş hebûne, gamêş hebûne, ga hebûne, dewar hebûne, pez hebûne, birê hogiç yê berana hebûne. Çima nehatine wir? Çima bi taybetî ev gunda kifş kirine, hatine ser vî gundî de? Me berê jî destpêkê jî me got, di vê vî gundî de gundekî bi nav û deng e, gundekî kifşe ye. Navbera astenga çiya de ne, yanî pişta wîna pê reşît e û hem ya Berê wî çiyayê Qurexiyal e. Berê wî çiyayê Qurexiyal e. Milê wî yê rastê de di pêşiya wîna de dîsa çiyayê Ev ê heye. Çiyayê Îsabegiya heye. Gola Sîlim Golê heye pê re dibêjin. Yanî ji bona ku talan xilas bikin Cangîr Axa pê wî talanî bişkênin. Di nava hem nava Kurda de, nava Misilmana de, hem nava Êzdiya de, hem jî Qarişî ewan kesê dinê yê ku axa ne, bira Cangîr Axa pê bişkê, di nava miletê xwe de, di nava êla xwe de, yek jî di nava qeza Ava Reş de û gundê devdorê Wanê de pê were şikênandinê de. Bi kifş dikin xwe re, pîlanê xwe dikin, pîlansaziyê xwe dikin, li ser wêna gelek axa û axeler Bi çekê xwe, bi mervê xwe yî siyarî, bi sîlahê xwe û bi tevî alayê Hemîdiya ve tên. Yanî virada çi dide xwiyênê de tiştekî ku aha meriv dikare bêje bi kîn, bi buxz nîzik bûnek heye. Evana ku demê bêgiriyê dişêwirin cem hev têne cem hev de eskerê xwe dişînin ser talanê Dêrcemedê ku talan dibin dibê yek direve peya direve û rê de devê çemê reş de yekî dibîne û ew jî li Şemşedînê tê siyarek bûye ji wîna re dibêje dibê heqas qeder kes û heqas qeder merivê bi sîla merivê bi çek Avîtine ser talanê Dêrcemedê. Dibin tu Cangîr Axa re xeberê bigihînî. Bira bê. Cangîr Axa pê dihise wedê ku tê, çi wextê tê, çend saet şûnda tê em wêna nizanin, tê xwe pê re digihîne. Dibê sê roja, sê şeva, çar roja biye, du şev, sê roja biye û şer dibe. Wedê ku şer dibe ser wana me destpêkê de got yanî bira şaş neyê fehmkirinê de yê ku vira de jî vêna guhdar dike bira rind bizanbe belkî kêmasî tê hebe bira ew ser temam bikin. Cangî talan mesele ne dizîna pezê êzdiyan e. Talanê Cangîr Axa ye. Bona ku di nava êl û eşîrê de wîna bişkênin, wîna têk bibin, bi wî awayî têk bibin. Cangîr Axa vê zanebûnê de ne, wê firsetê nade wan. Roja duduya ku şer ber devam dike, gelek merivê wan têne kuştinê de, gelek merivê wan birîndar dibin, yê dinê jî direvin. Ewanana şa dibin, dibêjin dibê î talanê were, qasî 2000, 2500 pez, nizam heqa qeder hogiç, heqa qeder tiştê din ê. Em ê dibê vîna pê şayîke, şalûlxaneke mezin dayînin ku xeber tê, dibêjin Cangîr Axa heqas qeder meriv kuştine û talan zivirandiye, ketiye dû we, şopa we digerîne. Patnosê, qeza Agiriyê, axakî dibînin, navbera wî Cangîr Axa pir xaş bûye, ji ew jî bela mala Kor Husên. Paşa ye. Gazî wîna dikin, ewî dînîn dişînê cem Cagîr Axa Ricay, dibêjin dibê dest ji me berde, kuştinê neke, em hêvî dikin em bi tu çi dibêjî em bi wê sondê te re sond bixwin, em careke dinê berê xwe nedine Êzdiya û nebêjin em ê yan talanê wan biherin yan jî tiştekî dinê mînin serê wan a. Hevdîtinekî dikin û Cangîr Axa talan dizvirîne. Şayîke mezin dikeve nava êlê, êl berav dibe. Yê xwe dike ku bavêje ber nigê Hirço. Ê navê hespê wî Hirço ye, Hirço. Saet xweş. Dibêje ji ber şabûna ema ku lê Hirço mêze dikin ew jî got yanî gotina Hirço gele tu binivîsî Hirço mînî ziman şexsê Hirço girêdana wî na Û zînê wî, gema wî û sînobenda wî na zanî qey qûşê wî dibê eynî wekî çawa ku ewanê şikla çêdikin heye û hespê wî wisa kî nebîye hespekî. Bo hatina axê jî Cengîz Can digot milet gelekî şa dibû, hespê xwe reng reng dixemladin diketine cirîdê. Dengbêj dihatin dengbêjtiya xwe dikirin yanî govend dilîstin bo hatina axê Cangîr Axa. Nav gundê Êziyan wan gunda vê gundî de di cemedê de digot milet gelekî şad weke şayikî da aha pêşî axa de dihatin. Eynî were ku piştî ziverandina talan ji Çibxulî, Welecanî, Seydîbek, Qerecix, Yarimqa evan gundanan aha Hacelî, Çiraq vê derê dibe wekî mesela rojeke pîroz. Rojeke kifşe, rojeke bi nav û deng ku ji wê re jî Cangîr Axa ku dû re dizvire tê kes yanî wîna ji hejêkirina wîna bêtir, ji jêhatbûna wîna bêtir hemû kes wîna wekî kesekê ku di kê astê de be, di kê demê be, kê wextî be ku çi awayî dibe bira bibe ku bikeve tengasiyê de Cangîr axayê li ber be yê wîna xilas ke, yê hewara wî were wîna xilas ke, di hişê wan de, di mêjiyê wan de evê dide rûniştandinê de. Hijêkirina gel sakîne bîye. Yanî tenê Cangîr axa mesela ev mêrxasiya hanê ji êziya tenê re nekiriye, ji kurdê misilman re jî kiriye. Yanî mafê wan parastiye. Nehiştiye kes têkilî wana be, kes tedayê wana bike, kes neheqî wana bike. Ji ber wê yekê hatiye hezkirinê de. Hatina Cangîr Axa hemû gunda de bi reng û bi deng, bi xaşî, isa bi şayî, bi xeml û hatiye pêşwazîkirinê de. Her wekî çawa ku Tu mesela cejnê me çêdibin, tu digerî. Boyê hatina axê. Boyê hatina axê, hede axa jî ku cangîr axa be, bê qusûr biye, bê ev biye. Rast nava Êzdîxanê de gelek navê Cangîr Axa danîne ser ewledê xwe. Belê. Axa û begê me gelek hebûne, mikanê wan cinetî be, me got Kalkê Xetîb Axa ne. Bavê Cangîr Axa. Wisa jî hevalekî min destebirakê min ji Almanyayê Sûrîkê apê Wekîl navê kurê xwe navê Kalkê Xetîb Axa dayne mesela. Û ji wê malê gelek gelek navê wan mezina dayne ser peyhatiyê xwe. Peyhat belê. Gelek me got gelek mezinê me hebûne maqûlê me begê me te behsa Kok Axa kirine. Kok Axa, Dewrêşê Evdî, Şêx Mîrzayê Şêxa eva mêrxas Êzdiya bûne. Mala Elî Axa, hebe Elî Axayê Ortilî, Elî Axayê Sîpkî û Sibegê û Sibegê Hesen Axa gelek gelek mêrxasê me Êzdiya hebûne. Bira mekanê wan cinetî be ku Xwedê rema xwe wana ke. Belê. Reme miriyê we be. Te Filîtê Quto bîr kir. Filîtê Quto. Filîtê Quto. Mîrzikê Zaza. Belê. Gelek Hamoyê Şer û Şengalê gel gelek hene ku. Serê xwe dan boyî navê ayîna dîn. Îro zeviya dirbû dibêjin. Belê. Eva gotinê te ku min gelî temaşevana me gavat nêj got em zû ve hev nas dikin. Bi têlê me hev re xeber dida. Ez xwe xwe kitêba Warê Kal û Bava jî dinivîsim. Boyî hatina xwe Warê Kal û Bava apê apê Edo. Îca min Cengîzê bira re xeber da, Reşîdê bira jî hemika bû mêvanê min. Me behsa gund xeber da, eva gotinê birê me ez dixwazim bînime ziman bêjim gelî temaşevana vera lêkiriye Zeviya Dirbo, Warê Têmûr. Em bêjin Warê Têmûr, Têmûrê Şewêşê Nemet rîspê gundê Dêrcemeda Jorin bûye. Eva warê Têmûr bihar kêma ser navê Têmûr bûye. Topê Cindo. Belê. Ne? Cindî û Eco ew êzdî bûne. Aşê Mîrze hebûye. Belê. Cindî Eco digo mezin bûne pirsa safî kirine mezele. Aynê were. Rast e? Cindî. Cindî. Belê. Ejder hebûye, Ejdo. Ejdo jî hebûye. Belê. Ew di cemeda jorê ye. Erê. Gola hetem? Wî derê ye. Dêrcemeda jorîn da ku? Erê erê. Dêrcemeda jorîn. Dêrcemeda jorê gola hetem niha jî temelê wê heye. Ha. Wele. Apo dîsa em bêjin behsa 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 van Dêrcemeda jêrîn ya jorin. Te qe çi bîstiye temaşevan me temaşe dikin. Mira Xwedê saeta te re be. Cengîzê bira û Reşîdê bira ji vî gundî ne Xwedê saeta wan re be. Rast ji tarîqê xeber di merî her gotineke van camê re em têr nabin. Ez guman im temaşevan me temaşe dikin. Gelekî balkêş e. Kerem ke Reşîd can behsa Behsa gundê xwe bikin hevekî hê hûrgilî bira temaşevanê me temaşe kin gudar kin kerem kin. Gundê me zate me berî gotibû em dîsa dubare kin. Gundê me bira êzî ermenî tem mane. Piranî ermanî bîye. Malê êzîya jî hindik bûne. Gundê me zata yê girêdayî Êzdiya eywan hebûne, ziyaret hebûye, niha jî dar heye, dara ziyaretê dibêjin. Dibê gune darê jê neke neynin. Berê de gotine kes jê nake nayne jî. Vê axiriyê teze hêdî hêdî hinekî dibin. Yanî navnîşanê Êzdiya hebûne bira. Golê wan hebûne, navê çiyayê wan hebûne, navê zeviyê wan hene. Vira jî hê golê wan hene vê Destê me de ne zeviya biborîne. Ya demê dirbû em dibêjin. Demê dirbû, zevî ke dirbû destê me de ne. Destê me de ne. Qasî 50 dolimî ye. He. Zeviya dirbû. Ere ya demê dirbû em dibêjin. Destê me de ne. Qûça Hemê heye. Êdî Musulman be êzdî be em nizanin. Newala Eynto dibêjin heye. Kûl heye dibêjin heye. Kûl û şikeft re dibêjin. Şikeft, Erê şikeft e. Kulya heye. Newala Kulya dibêjin. Newala Kulya. He. Eva van herd gunda danin eva nav. Erê erê vî gundî jirê danin. Gundê jorê Îsabegî heye. Warê Hatem heye. Gola Sîrimê heye. Dibêjin Pêreşît heye, Feyza Kanîsarkê de ne. Evana navnîşanê Êzdiyan e, yê pêşiya me me re gotine, dibê yê Êzdiyan e û nav Êzdiya lê kirine. Ez bêjim niha bibîne kitêba Kerem Anqosî de, Apê Keremê Remetî kitêba xwe de dinivîse ku berî hatina Mendesora Anqosya heta warê kal û bava bira Seydî Begê hatine ji Hekariyayê yanî ber fermana ber zilm û zorê hatine Seydî Begê. Ez guman im Êzdîxana van gunda jî belkî ji ber fermana alî Hekariyayê hatine derbazî van gunda bûne. Rast e. Rast e. Rast e. Fermana Ev ê ku çêdibe navbera Dewrêşê Evdî û ev ê de şer ku demê çêdibe koçberî çêdibe. Nîvekî wana derbasî Şengalê dibe. Nîvekî wan vê alî de tên. Yanî aliyê Serhedê de tên. Dibêjin dibê aliyê Bidlîsê hatine. Ku tu Bidlîsê mêze dikî derdora wan a yalê Mûtkî yanî çend kesa gotiye, gotiye yalê Mûtkî êzdî hebûne. Ji wê wêdatir hebin tune bin em wîna nizanin. Aliyê Bişêriyê, Batmanê, Aliyê Bişêrî walê hene. Wêranşeherê. Walê hene. Bidlîsê verdatir Bidlîsê tune ne. Yanî me nebîstine. Demekî yê ku ewanê wê demê wê wextê ku koç kirine hatine hatine viyalê de. Çûne Hekariyê yanî Colemêrgê navê wê kewn, çûne wê derê de. Hekarî wê hingî we heremeke azad bûye. Heremeke serbixwe bûye. Her tişt destê wana de bûye. Kes têkilî wana nebûye. Ew kesê wê derê de jî wekî Yezdanşêr li wê derê bûye. Belkî niha jî kilama wî ne tê gotinê de. Ew heremekî cuda bûye. Yanî wekî dewletekî, wekî welatekî serbixwe azad bûye. Azad. E, di dîrokê de îca tewsakî ne tê xweyênê de. Gelek kesê ku derdora koçber bûne ji ber fermana revîne yan jî ji ber zor û zehmetiyê kesê din ê revîne, ji ber hikûmeta dewleta ku revîne, hatine wê derê êwirîne, li wê derê sekinîne, ewa ji wan re bûye sitar. Wê derê sekinîne. Dûra dûra û belayî derdora bûne. Yanî gelek kesê ku mesela Mendesorya, Qorqitya, Mendika, Şemsika, onda sonra evana welê hatine. Yanî li aliyê Hekariyê hatine derbasî vê derê bûne. Em bi xwe jî Hekariyê hatine vê derê. Em li gundê Xanê hatine vê derê de. Hekariya gundê Xanê em hatine vê derê. Yanî em wira derbasî vê derê bûne. Navê qebîla we? Navê qebîla me em Xaneyî ne. Em Xaneyî ne. Beşekî me Hekarî ye û beşekî wî jî Kuresinî ye. Tu zanî? Bi piranî vê derê Kuresinî ku hene, pê re ser navê wan tê xwendinê de. Wekî ça apê Edo jî anî ziman, gelek mesele qebîlê dinê hene. Nizam Delwî heye, Hemoyî heye, ondan sonra çik heye, hemû dibêjin dibê em Qurdoyî ne. Em millî ne. Qurdoyî jî dibêjin em millî ne. Evana jî derbas zîwalê dibin. Ya me em xaneyî ne. Em li gundê Xanê hatine vê derê. Ji çi ser navê gunda qebîl pêş datî yan ser navê bava pêş datî apê Edo? Ser bavê kal bava. Ser bava kal bava tê. Qebîl. Vera hûn ça dibînin? Ser navê. Qebîla mesela na. Kerem ke apo. Seyîd Beyê de. Kerem ke. Em du qebîl sê qebîl in. Aha. Ew nav ji ku tê? Em bijin qebîla Şemsika mesela. Kalkê me tê. Pêşiyê me. Kalkê kalkê terîqa da. Wextê Xwedayê Teala xulqa wan kiriye, eşîrat kifş kiriye. Vê eşîratê jî ev nav û nîşa qebîlet pê hev serê pêxember re heta niha bi hev were naskirin. Qebîletê xwe kifş kirine, her kes bi qebîla xwe were naskirin. Ev wextê em bêjin Şemsikî, Şemsikî ayrı ye. Em Hertoşî ne, Şerefî ne. Şerefa jî em ji canan in. Em Baçkal hatine, Êraqê hatine Baçkala, Baçkala jî em hatine. Em dîsa ku re pê hev in. Em bûr dê ji ku re pê hev in. Dîsa em bi tumî wî eqrebayê hev in. Lê hema bav ayrı. Niha wextê dewake min Seyîd Begê çêdibe. Dewa min Seyîd Begê çêdibe. Em birayê hev in niha. Wextê çêdibe dibê Şeref a. Yan navê Şerefî tê gotin. Mesela dibê Şemsika Şeref a hev da. Wê qebîl bûne veke. Qebîl bi wî çaxî dê me her kes qebîla xwe digire kifş dibe. Me got yanî te dî ev tiştekî berbiçav e. Niha hinek kes xwe re newêrin bêjin bê em êzdî ne. Hinekê misilman bûne. Hinekê misilman bûne. Dina xwe dinê dizivirin ku kalê wan bavê wan a êzdî bûne. Yanî ji gundekî dinê hatine gundekî. Wetê ku rev çêbiye. Ji gundekî ji qeza ava reş çûne bêgiriyê. Gotine em takorî ne. Em ji qeza takora tên, em hatine vê derê de em şêxkî ne. Em muqirî ne. Wir mane. Zanî wira mane. Îja vê dawiyê ku dêna xwedanê de ev ew derketin çapemenî deketin hatin çêbû ger çêbû. A kesî wekî din ê ku ji hûn êzdî ne yan elewî ne yan ermenî ne yê werne kuştinê de ew ewa jî rabû ew zor û zexta jî rabû. Dibê wele bavê me êzdî bûye. Ew hinekî din jî dibê wele bavê me ermenî bûye. Xwe re bêje bê ez êzdî me. Ez serbilind im. Ez serfiraz im, Xwedê alîkarê min be, şaştî ya min nîne. Yê ku em kirine vê derê, em wa dane tirsandinê. Em ji ola xwe, ji rastiya xwe, ji duristiya xwe dûr ketine. Ew ne sûcê kurdê misilman e, ne sûcê îzdiyan e, ne gunê wan e. Di bin bandora kîjan dewletê de mane, ew ê dewletê Ewana kirine neyarê hev. Gelek kesê me jî, gelek mezinê me jî, gelek rûspiyê me jî di her aliya ewana jî ahal wî çavî lê hev mêze dikin. Hev tawanbar nekin. Nebêjine hev da hûn hakîne ne em hakîne ne. Çi hatiye serê me da, çi qewimiye, hemû ji dijî îrada me. Destê me nebûye, destê pîrê me nebûne, destê mezinê me nebûne. Devletê, sîstemê ku di nav de jiyan bûne, wana ew kirine wê belayê. Wana ew kirine wê belayê de. Ew wî çaxî mesele te gotine, niha em vê dewrê bêjin. Em muhaseba hunermenda dengbêje em bêjin. Rûsyayê be, Ermenistanê be, Gurcistanê be, dawetê Êzdiya ku dibin ji vir alî Serhedê gelek dengbêja gazî dikin nava dawetên xwe. Belê. Niha pirsan bira coreyek başqe neyê fehmkirinê ez seba dawetê vira nabêjim ça hunermend yanî em jî bên na dawetê me wira jî besî me ne. Belê belê. Pirs ne ew e. Lê em êzdî gazî dengbêjê vir Serhedê dikin. Em dengbêjî Kurda gelek tên, belkî heftê tine heta 30-40 dengbêjî neyên nava dahatê Êzdiyan e. Rast e. Em gazî dikin lê gelo çima ji vira gazî dengbêja dengbêjê Êzdiyan nakin? Yanî vira evekî ku difikirî milyonek nîne dudoyî ne 50 milyon zêdetir miletê Kurd e rast e? Belê. Û gelek dengbêjê dengxweş jî nav me Êzdiyan de hene. Gelo çima em gazî dikin? Ew gazî me nakin. Kerem ke seba vê pirsê tu çi bêjî? Belê. Ev tiştekî balkêş e. Em wekî gelê wê derê xerîbiyê nakin. Çimko em mane li ser vê axê, li şûna wana. Saha Xwedê saha serê wan. Me re cî hiştine, war hiştine, deng hiştine, kilam hiştine, dawet, reqas, cure cure reqas hiştine me re. Me evan tiştana ne wana girtine. Îja ku ji ber vê derê kesê dengbêj zehf in ez bawer im yek jî ji wana ye, belkî ji ber wê sedemê be, ji ber zehfbûna dengbêjbûna ne ku Hewce nabînin gazî bikin. A te got, eva meriv dikare nava mileta bela bike. Ka gelo hûn. Mane çi ye? Erê hûn çima gazî nakin? Lê ez ez wê baweriyê de me ku bi tiştekî olî nîzik nabin. Yanî bi bi oldarî nîzik nabin. Ew êzdî ne em gazê wan nakin. Em nêzîk eleb ne ev pirsa ez dibêjim şerî tune ku dengbêj ji vî milî derbasî dawetê êzdiyan hebin. Gelek dengbêj hene lê çima gelo ji vira gazî me nakin gelek dengbêjê me hene. Û ez dibînim kerem ke kerem ke birê min. Wextê ku salê ewil tu hatî vê derê tu hatî vê derê Digot eva Rostem Êzdî ye, nota yekî yabancî li te direvîn, digot eva dûrî me ye, direvîn. Îja niha jî her çar terefê dinyayê te nas dike, ew dibê Rostem were mala me, ew dibê Rostem were mala me. Me hemû vira xwe bi dengê Yêrîvanê girt, bi dengbêjiya wê, bi qawala wê, bi muzîka wê me xwe dît, me xwe nas kir. Ew dengbêjê ku Valî dibêjin jî hemû Walî hatine, kilam yê Walî hatiye vira. Vê derê tişt hê ev edetê berê, dawetê berê, kilamê daweta govendiyê berê hê niha jî em eynî ça berê tev hev yaşamiş bi eynî mesela sersalê me evê me hemû eynî ev edetê me yê berê em wana dikin. Îja piştî wa piştî wêna jî eva hemû ji walî ji we de maye hatiye derketiye vê derê. Îja tu çiqa werî tu çiqa werî vira tu hê nas bikî Tu kelmê wira jî bînî yê vira jî bînî xeberdanê de diha milet pê kêfxweş dibe, diha be. Dewlet serê vî miletî xeberdanê me çêbû, programê me çêbû. Ez bêjim zanî Orhan can xebera te şekir dibirim. Bi bernama Warê Kal û Bava sala 13 ku ez hatim cara ewil û çaxê Laliş TV tune bû. Sala 2016 remetiya Apê Mîrze ew stûdyo ava kir. Çi dixwazim bêjim, wî çaxê ji me sê gund teva apê Edo em nava gundê Seydî Begê, Çûbûxliyê, Şemsedînê em geriyan. Îja piştî avakirina Laliş TV ev her sê gund hatine weşanê. Milet temaşe kir. Û gelek muhtac bûm gundê Kal Bava dîsa bivîne. Sala 2018 hatim. Em gundê we jî qesidîn. Bi van bernama miletê me temaşe kir bi rastî jî Cimeta vir, kurmancê vir çiqas bi dilgermî min qebûl kirin. Yanî haş pê wan ez êzdî me, firqî nekirine ortê, gelekî dergê xwe sevan vekirin, gelekî baş min qebûl kirin. Ev yek jî milet geleka geleka re jî tarî bû, gelo êzdî herne wira gelo wê ça qebûl kin. Yanî dîtin Gelekî baş qedrê êzdiya girtin û gelek jî muhtac in û dixwazin bên cî û warê kal bava bigerin bê nasiya xwe bidine we yanî çûyîn hatin hebe. Ve çûyîn hatinê ve ez hatim ez rast dibêjim gelek gunda hema Seydî Begê ez bêjim parkî not selefê gund kulamê min gudar kirine bername isa jî ev gundana em rastî gerekî apê Edo. Gava dinê birê me jî got gerek însan însan be. Însan be belê. Em gerekî hirmetê bidine ev do. Însan însan nebe çi bine. Her kes ser dînê xwe em gerekî ça dibê kevira jî nevêjine hev do. Em dikarin qencîkî bikin, hirmetekî bikin, em qencî bikin. Wekî nikoyê qencî bikî xirabiyê nekî. Erê ewa qenciyê zêdetir e. Rast e. Belê. Cegî can kerem ke birê. Rast e te Yanî meriv dikare aha bêje, em ji wan re deyndar in. Em ji wan re deyndar in. Em çawa deyndar in? Em ser navê em ez ser navê xwe xeber didim, ser navê malbata xwe xeber didim. Dikarim ser navê gelek kesê din ê wekî ku min difikirin, dilê wana jî wekî dilê min dilsoz e û dişewite, dilê min, rihê min, yanî min wana re ça pareve kiriye ew jî min re pareve dikin. Ku li wê derê ye, li ser vê axê ye. Ez dikarim ser navê wana jî biaxivim. Em hebûna me, zimanê me, hunera me, Kultura me, çanda me heta kî mayîna vê rojê li saya Êzdiya û Êzdîxanê ye. Maye. Tu lê mêze dikî Kurdê ku derbazî Misilmanê ku derbazî Stenbolê bûne, yê ku derbazî Bexdayê bûne, yê ku derbazî Tahranê bûne, yê ku derbazî Şamê bûne. Musulmanetiya xwe bîr kirine, kurdîtiya xwe bîr kirine, zimanê xwe bîr kirine, urf edetê xwe bîr kirine, rastiya xwe dûr ketine, ji hemû tiştê xwe derketine, bûne tiştekî dinê. Bûne tiştekî dinê de. Ku em li ser vê axê, li ser vê vî erdî di van gunda de mane heta kîna, Ez jî bi gelek dewletê dinê derve jî mam yê xarice mam û ji bîsaliya xwêdatir jî li Stenbolê mame û birayê min jî eynî wisa kîne. Lê me di rihê me de, di xwîna me de yanî guherandin çênebû. Me ne zimanê xwe guherand, ne kultura xwe guherand, ne nirxwe ne. Ev ê hemû kî ku em bera bikin, em ji miletê Êzdî re deyndar in. Belê temaşevanê hêja vê gavê em ser ya Dêrcemedê û dûr va Dêrcemed kifşe pêşberî me çiyayê Qurexiyal e gundê Seydî Begê pala xwe de wî çiyayî gelekî bedew e sa rexta jî gundê Hacelî ye ji Hacelî ev rêya tê derbazî Dêrcemedê dibe û tevê tevî Cengîzê bira Cengîzê apê Cemal ji Gundê Dêrcemedê em vê gavê fêza gund sekinîne. Cengîz can ez dixwazim hevekî dîsa behsa gundê Dêrcemedê bikî kerem ke birê min. Belê keremdar bî. Dîsa em xêrhatina te dixwazin ser çava ser serê me hatî bi xêr hatî. Dêrcemed çawa ku em jî dizanin me pêşî jî gotiye û tu jî dizanî gundê Êzdiyan e. Dêrcemeda Jêrê Dêrcemeda Jorê Kanîsark Gundê Êzdiya bûne, axayê wan a Cangîr Axa bûye. Me behsa gund kir, behsa şêniyê gund kirin, yanî yek gunda mane, gunda jiyan bûne, koçber bûne çûne. Tebî me dixwast bi dil û can ku em wana jî bibînin, ewana jî werine mêvanê me, gundê me, mala me bibine mêvan da em jî wana nas bikin. Lê mixabin ew derfetê me tune ne. Çê nebû. Ez bawer im belkî demê pêş de çê bibin nebî wana û nebî çirçirkê wana bên me ev bikin. Me bibînin, em ê zaf keyfxweş bin. Ev gund kilam jî ser hatiye gotinê de, kilama Cangîr Axa ser talanê Dêrcemedê hatiye. Em dikarin vêna bidin xuyankirinê de talanê Dêrcemedê vê palê dibin, li wî vê palê dibin, wî çiyayê hanê re derbas dikin, ji Kanîsarkê re dibine aliyê Ûtê de. Paşê dibin alê Reşanê li ser wê ew ciyê ku belekî lê belekî berfê hene wê derê şer çê dibe. Çiyayê Gurgure ew e? Çiyayê Gurgure çiyayê Sîrim Golê ye. Niha di dîroka Osmaniyê de jî derbas dibe, dibêje wê wê derê qasî 400 kesî, 460 kesî heta meriv hatine kuştinê de. Şerek çêbûye dibê hatiye kuştinê de. Lê behsa şerê Cangîr Axa nakin. Nabêje ev bûye. Cangîr Axa wetê ku hatiye Çadira xwe wî tepêhanê vegirtiye, evî tepêhanê wira kela bûye berê, wir vegirtiye, gundî hemû vera vî dora wî nabûne û qîza bûka xwe xemilandine bi xemlê xwe, bi rewşa xwe û dengbêjî bi dengê xwe û siyar bi siyariyê xwe siyar bûne, hespê xwe xemilandine, Cangîr axa pêşwazî kirine û derketine, cirîd kirine, di nava hev de şayî. Darxist wek şayîkî çêbûye. Cînartiya vana mesela yê ku me re digotin vira hinda wê mala hanê aşê apê Mîrze heye Mîrzoyê Êzdî pê re digotin xanimanê wîna ew mala hane tê xwe yênê heye erê ew mala wê re tê kifşê. Ev em dibûrê kelê pê re dibêjin. Dibûrê kelê. Belê zati tepayî kela heye ji bin tera wî de jî kela heye. Wê re em topê dibûrê kelê pê re dibêjin. Îşte yanî di navê ewê de merzelê wana fêza gundin wê palahanê ne, pala jorê ne. Yanî em dikarin awekî nebêjin belê. Cengîz can te behsa kelê kir. Kela Wanê ji tarîxa kela Wanê qe çi dizanî da? Di derheqê dîroka kela Wanê de yanî Ji bona Cangîr Axa tiştê ku ser mêraniya wî na, ser qehremaniya wî na, ser mêrxasbûna wî hatiye gotinê de, wetê ku milet wira dikeve destê çeperê ewanê dinê de, dikevine zehmetî de nikarin derên cewabê Cangîr Axa re dişînin, dibê gelek berav dibin devdorê xwe misilman û kurd, hinek deverê dinê ermenî jî tên, ermenî nîzik bûne, hezara, boxez kesan, hespistan ewana. Ermenî bûne, ew jî berav dibin, gelek berav dibin, behs nadine xwe, ew dibê em ê ha bikin, ew dibê ez ê ha bikim. Dayikek derdikeve dibêje, dibê kela Wanê narîn e, xaş narîn e, kela Wanê hemû zêrîn e. Dibê kes bira pesna nede xwe, xêncî Cangîr Axa kes nikare here wî hêsîrî mîne. Cangîr Axa bê bawer in, Cangîr Axa diçe jî, û êsîr jî xilas dike û kela wanê mêraniya xwe, qehremaniya xwe careke din li dilê gel de de cîkirin. Kelama Cangîr Axa jî he, Remetiya Apê Şiblî Şiblî Çaçen dêje, Belê. Hêsîrê me mane kela Wanê lo bin berfê de. Eynî were. Çavê bidine Cangîr Axa. Eynî were, eynî were. Cangîr Axa talanê vira jî xilas dike. Yanî mêraniya wî na, qehremaniya wî na bi rastî yanî meriv dikare bi deha rû dêroka ewa pirtûka binivîse ber eva wî na. Mixabin yê ku ewana rind dizanibûn, rind fehm dikirin, rind nas dikirin evan deverana, evan derana ku rind dizanibûn. Hemû deredor bûn, dûr ketin, onda sora çûne emrê Xwedê. Ew zanebûn, ew hemû ew nirxana, ew cewherana ji wana re çûn. Nehatine nivîsandinê de. Boy wê yekê jî ev şansane em naxwazin destê xwe bikin Cengîzê bira gele. Camê rastî me tên ez hirmeteke mezin dime wan ser ji dime birê xwe boy zanebûna we bo hirmeta we siyaneta we rastî ev her xetek dikeve dîrokê de birê min. Belê. Dibe nemirî. Laliş TV bernama warê kal û bavan gelek temaşe dikin û camêrê bîna te jî ku ji tarîxê ji dîrokê gilî dikin em ha cî û wara nîşa dikin gelî temaşevan e helbet gelekî balkêş e. Ev çi destê me tê Em borcdar in seba miletê xwe qulix kin, ne minet e, em borcdar in seba miletê xwe lêkolîna bikin. Kerem ke birê min. Belê. Ez jî dibêjim careke dinê yanî em silav û rêzê xwe dişînin ewanê ku vê derê bûne, çûne, zorê wan mane ku me temaşe dikin bi ked û emeka te, bi programa bernama Kal û Bava û li ser ekranê Laleş TV'yê, bi riya Laleş TV'yê ku temaşe dikin. Ew hezreta wana, ew axîna wana, ew mayîna wan e ku li vê derê xerîbiya wan a. Em jî xwe dikine şûna wan, gorî wêna em dibêjin dilê me, rihê me bi we re ye. Hûn her zeman û tacê serê me ne, hûn çavê me ne, hûn mezinê me ne. Yê ku vira çûne, ku mabin zarokê wan a, ez ji vir heta kî wê derê silavê xwe bi dil û can, Bi rih de di rih de wana re dişînim û mezina tê me destê wana piçûka silav û rêzê xwe jê re dişînim, ji we re jî serkeftinê dixwazim, Xwedê saetê bide we, saetê bide miletê Êzdî, bide hemû kesê baş, hemû kesê ku xebatê dikin. Xwedê saetê ve te Cengîz can. Ez jî yalî temaşevana de esa jî taybet yalî bineliyê vî gundî ku ji vir bar kirin çûn ewledê wana Ya lê wan de jî ez razî bûnê dime birê xwe. Dixwazim xatirê xwe ji birê xwe bixwazim. Zaf razî me boy himeta te, siyaneta te. Ez mêvanê birê xwe bûm. Mala te ava. Zaf zaf razî me birê bin. Ser çavê min werî bi xêr. Xatirê xwe dixwazim gelê temaşevana ji gundê Dêrcemedê. Xatirê we heta bernameke dinê bimîne xêr û xweşiyê de ez guman im pêşerojê de em ê dîsa biqesidin van cî û wara Cengîzê bira wê dîsa pêşiya me keve bigerin. Cî wara şikil kin raberî temaşavana kin xatirê we. Ax warê me warê me warê kal û bavê me Ax warê me warê me şêr e berdê me. Warê kal û bavê me, şîrîn e ber dilê me. Hatim warê kal bava, bawer nakim van çava. Daxwaziya miletê me, şikil ke va warê me. Bînim serê kranên we.